Xwaringeha Dunya ya Efxanî ne tenê bûye cihê berbangê, lê herwisa Misilman li vir nivêja bi giştî dikin. Do a Juma prayer here. Em nivêja Êniyê li vir dikîn û herwisa meha Muherrem û Remezanê. Di demekê de ku xwaringeh xwarinên xwe di meha Remezanê zêde dikin, gelo nirxê xwarinê jî zêde dibe? Actually no. Nexêr, ez nirxê xwarinê di meha Remezanê de kêmtir dikim. Şembî û yekşemba nirxê bûfê nîv qîmet e. Meha Remezanê xelkê digehîne hev û dihêle malbat ji hevdu nêzîktir bibin. Me ji Haşim pirsî, yê ku çalakiyên wî di nav civata Efxanî de gelek in, ka ew çawa di rêya xwaringeha xwe xelkê tîne ba hev? The people knows exactly what I do for the community. Xelk dizanin ez ji bo civatê çi dikim û bi taybet ji bo misilmanan di meha Remezan û Muherremê de. Remezan bo min gelek taybet e çimkî ez ji dil dixwazim alîkariya xelkî bikim. Di gel nakokiyên nuha çêdibin û nerînin welatên rojavayî li ser Îslamê, gelek genc hene ku winda bûyne di navbera olê xwe û nerînin xelkê yên tund. Ji bo gencekê ku ev 23 sal e li Amerîka, çawa dikare hezkirina xwe ji bo Îslamê biparêze? What's so much going on in the world nowadays? Digel tiştên ku li cîhanê çêdibin divê yek hevsengiyekê di jiyana xwe de bibîne. Divê bizanî armanca te di jiyanê de çi ye û di riya olê xwe de bizanî tu çi diperestî û bo çi. Vê salê armanca min zêdetir ez li ser Remezanê bizanim. Lê di nerîna Şa de, Îslam ne tenê ew e ku medya behs dike. Ew dibêje Quran û Îslam olekê aştîxwaz e. The misconception that the media has. Têgihiştina şaş ya medyayê li ser Îslamê gelek xirab e. Lewma divê mirov li ser ola xwe pitir bizanit. Îslam yek ji wan ola ye tu çend li ser bizanî tu zêdetir hejê dikî. Têgihiştinên şaş yên xelkê ji wê yekê têt ku ew li ser Îslamê nizanin. Di gel 18 demjimêrên kar û zehmetiyên jiyana li Amerîka, Misilman di meha Remezanê de hewl didin demekê xweş bi hev re bibene ser. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.